النسخة الأولى ئیرۆ یەکەمین پێشانگە ناودەوڵەتیە ناستێک یا تەکستیل و پێدیویên wê bi fermî hatvekirin. Ev yek nîşana hewldanên saziya Sûriya pêşange û bazarên navdewletî û Wezareta Aborî û pîşesaziyê ye ji bo piştgirîkirina pêşangeyên pisporî. وخصوصا المعارض التي تنمي أو تدعم المنتجات Bi taybetî pêşangeyên ku wan berhem û sektoran geş dikin ku Sûriye bi wan navdar bû û xwedî bîranînekê herênî ye. Wek sektora textîlê ya girîng û jiyanî ku Sûriye bi kalîteya berhemên Sûrî û dîroka xwe ya kevnar di vî warî de tê nasî. Di roja xwe ya yekem de pêşangeh bi awayekî fermî û di bin çavdêriya herî bilind a birêz Ehmed Şerah Serokkomarê Sûriyê de hat vekirin. Di çar rojên pêşangehê de dê gelek memorandum û peymanên hevkariyê bên îmze kirin û her wiha dê ragihandina vegera çend kargehan bo Sûriye hebe ku ji ber rejîma berê koçber bûbûn. Ev yek dê bibe handaneke bilez ji bo pêvajoya başbûna aborî û derfetek ji bo vegera sermayê û veberhênerên Sûrî bo Sûriyê. û ji bo veberhênana navdewletî di vê sektora taybet de ku hikûmeta Sûriyê girîngiyeke mezin dide wê. Her wiha dê bibe sedema peydakirina derfetên kar ku dê barê sermilê Sûriyan sivik bike. û bîzna Xwedê Teala dê geşepêdaneke aboriya nêzik û bilez pêk bîne. پێشانگا me bi rastî jî taybet e ji ber ku tekûz e, ango madeyên xam û hemû xetên hilberînê bi makîneyên herî nû yên Îtalî, Almanî, Çînî, Tirkî û Sûrî li xwe digire. Me hemû xetên hilberînê û otomasyona kargehan kom kiriye. Li gel awayê ketina îstîxbarata çêkirî di pîşesaziyê de ji bo bilindkirina kalîteyê û zêdekirina berhemdariyê. Em we vedixwînin ku hûn ezmûna hevrîşmê jî bibînin ku ezmûneke bêhempa ye di cîhanê de. Ev ezmûn we dibe nav rêwîtiyekê di qonaxên hilberîna hevrîşmê de, ji kurmik heta bi qozikê paşê heta bi taya hevrîşmê xwezayî û ji destgeha kevn heta bi makîneyên herî nû yên cîhanê ku hevrîşmê bileza herî bilind hildiberînin, da ku aboriya Sûriyê dewlemend bikin. Em hêvîdarin ku ji bo her kesî sûrdimend be, ji ber ku beşdarên me hem serdaner û hem jî kiryarên hevin. Em hêvî dikin ku me tiştekî taybet pêşkêş kiribe ku bi îzna Xwedê bazara Sûriyê dewlemend bike.